Ji xwe em dizanin di vê demê de wekî kampanya dest pê kirin. Kampanya ji bo em dixwazin rêbertî nav xwe de bibînin Serok Apo. Bi vê helwestê wekî jinê Bakur Rojhilatê Sûrî, wek jinê Qamişlo bi giştî yanî helwestekî pir mezin hate danîn. Di vir de wekî nameya her jinekî, her keçekî ciwan danî û xwestin va nameya jî em bigihînin ku ciyê ku yanî em karibin serokê xwe di nav xwe de fîzîkî bibînin. Ji ber ku serok Serok Apo serokê aşitî û demokratiyê ye. Her kesî jî her kesekî ku aşitîxwaz bê dixwazî wekî rokî wekî îro wî di nav xwe de bibînê. Çawa jî em dibînin Yanî wekî do jî helwesta hat danîn ji bo gerîlayê qehreman dîsa bi aşîtî û demokratiyê ban kirin. Yanî ew jî fikir û felsefa rêbertî ye. Yanî van kavê mezin davêjin. Yanî wekî bi coşekî em bêjin çawa bo coşekî mezin, bi dilekî fire. Yanî em dixwazin serokê xwe bibîn û em hevdu jî wekî gotî em bi dilê xwe de wî hemêz bikin. Ji ber ku şoreşa jinê ê ku ana ku dest pê kirin bi vê bi vê kampanyayê bi vê şoreşa mezin em dixwazin rêbertî nav xwe de bibînin. Yanî her jinekî jî bi di vê şoreşê de hatiye jiyankirin dizanê ku bi fikra rêbertî ji bin zilimê hate ronayiyê. Yan ji bin tarîtiyê carekî dî derkete ronayiyê. Ji bo bi wê wîn tiştî, bi wî helwestî, bi wê coşa ku wekî agir carna em dibêjin dimeşê, bi wê coşê jî ev name hatin danîn. Yanî em dixwazin Rêbertî di nav xwe de bibînin. Demekî nêzîk yanî em hêvîdar in ji dewletê ku dibine sebebê vîn tiştî ku yanî 27 salê Rêbertî di nav dîwara de ema jî bi fikra xwe Azad e. Em e cesedî fîzîkî wî digirin. Em dixwazin fîzîkiya wî jî de nav me de bê. Em bi hevdu re jiyan bikin. Wekî banga ku ban kirî jî dîsa di vê demê de banga aşitî û demokratiyê hîn jî bi ser kevê û gavê mezin hîn jî bên avêtin. Em bi hevdu re di vî welatî de azad bijîn. Ji xwe te dî wek jinê Rojava em jî em dibêjin yanî em neletê û neletê lê tênîn yê ku ev serokê me ev 27 sala neqeba çar dîwara de em neletê lê dikin yê ku serokê me ji nav destê me revand û birû çû ji ber serokê me yanî fikrî felsefî bû ti kesî ti serokê dewleta wî yanî weka serok nebû Ji ber wilo yanî hatin dewletê yê tirka û yê dî jî hatin amara du welî lê kirin ew birin û çûn ji ber tedî niha heta niha serokê me got ne di hepsê de bê ma dîsa yanî wekî dî bi me re ye mi'lewîyen fikrîyen tev de dîsa ci bi me re ye bes em e weke dibê yanî rihî wî bi me re ye bes wekî dî nav çar dîwara de 27 salê wî qedehane. Helwestê me çi bû? Me got ev 27 salê serokê me ye di hepsa Îmralê de ye. Em jî li vê dirê heta hepsa Îmralê em em silav û û hermeta em serokê xwe re dişênî. Em jî dibêjin em bê em nema bes em nema qebûl dikin. Me rîsale xwe de danê me got nema qebûl dikin serokê me di hepsa zindana de ya Îmralê de bimînê. Bes yanî em jî azadiya wî dixwazin. Em dî hevdîtina wî dixwazin. Em bê bes e bila wî de derkevê nav me de. Em tev de em yanî destekê dine serokê xwe û em bêjin Serokê me îşala di nav me de bê, ev sala gorê sala azadiya serokê me bê îşala û îşala em jî rîsalê xwe hemû wek jinê Rojava û jinê Ereb û yê Kurd û hemû jî yê Siryanî hemû jî em destekê dine hevdu em malê xwe narûnin em ê ser piya bin em ê ser linga dibin heta serokê me azad nebê em jî li mal narûnin. Yanî rastî jî serokê me gelekî qîmet daye jina. Qîmet daye jina. Digot em jî li gor yanî em jî ev qîmetê ku dayê jina em jî li gor wilo em jî serokê xwe xwedî derkevin. Heta serokê me der ne paya der nekevê em jî em malê xwe narûnin. Heta zarokê me yê heft salî heta heftê salî. Em fikra serok digihêne wa. Em bêjin hûn hemû jî li ser piya bin heta serokê me derkevê. Û em jî wextê ku serok hate girtin rastî heyecaneke heyecan me re çêbû. Yanî em wellahel ezîm ez xwe jî ez nedirazam. Ji qehra ji qehrê serok. Yanî weke he yanî me nikarîbû min razin. Weke dînab me re çêbû. Yanî serokî weke serok Abdullah Ocalan yanî li dinyayê nînî yê weke wî. Em jî em dixwazin em em dengê xwe digihêne hemû dewleta. Em bêjin serokê me em dixwazin nav me de bê bes e. Nav me de bê azadiya serokê xwe em dixwazin. Bes e yanî ev ev 27 salî ye di nav çar dîwara de. Ka kî maye wilo? Ji xeyrî serok pê ve. Ji xeyrî serokê me pê ve. Em jî dewleta hemû dibêjin em bê bes e hûn jî destekê bidine me, bidine serokê me, serokê me di nav me de azad.